Li Almanyayê Rêxistina Lêborîna Navdewletî Amnesty dê çalakiyekê ji bo revandî û girtiyên Sûrî di zindanên rejîma Esed û PYD'ê de li dar bixe. Tê de dê wêneyên hemî girtiyan di nav wan de wêneyên herdu serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Behzad Dorsan û Abdurrahman Apo hemî kadir û serkirde û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê yên girtî û binçavkirî di pêşangehekê de dê li ser pasa Rêxistina Lêborîna Navdewletî werin daliqandin û li nava bajêr bi beşdariyeke cemawerî ji welatiyên Elman, berpirs, mafdar û çalakvanên di rêxistinên mafê mirovî de kar dikin, her wiha bi beşdariya welatiyên Sûriyê yên nişteciyê Elmanya werin pêşkêşkirin. Şepal Îbrahîm, çalakvanê Kurd û berpirsê Ofîsa Sûriyê ya Rêxistina Lêborîna Navdewletî Amnesty ku bi xwe nişteciyê Almanya ye, li ser rûpela xwe ya taybet Facebook ragihand ku Rêxistina Lêborîna Navdewletî Amnesty dê çalakiyê ji bo revandî û girtiyên Sûrî zindanên rejîma Esed û PYD de li cadeya Elberfelder ya li qada bajarê Hagen yê Almanyayê ji demjimêr nehê sibehê ta şeşê êvarê roja şemiya bê pazdehê mehê li dar bixe. Îbrahîm daxwaz ji hemî malbat û xwedanê revandî û girtiyan kir ku beşdariyê di vê çalakiyê de bikin, da ku ji kesayetên Alman yên ku guhpêdanê bi vê çalakiyê dikin rewşa girtin ango revandina xwediyên xwe veguhêzin û bilge bikin. Her wiha Îbrahîm bang li medyakaran kir ku bi rola xwe rabin û vê çalakiyê veguhêzin û belav kin. Çalakvanê Kurd yê çalak di warê mafê mirov û girtiyan de Şepal Îbrahîm serbar kir û got ku di vê çalakiyê de wêneyên hemî girtiyên di zindanên rejîmê de û aliyên şer li Sûriyê hin welatên din yên ku mafê mirovan binpê dikin dê pêşkêş bikin û dê paseke rêxistina lêborîna navdewletî Amnesty bi wê yekê were bikaranîn. Her derbarê çalakiyê Îbrahîm di rûpela xwe ya Facebookê de belav kir ku wek tekezbûnekê ku rejîma Sûriyê hîn jî di girtina çalakvan û medyakaran de berdewam e, wêneyê rojnamevan Omar Kalo, karmendê Rûdawê jî dê were pêşkêşkirin. Ji destpêka şoreşa Sûriyê û tanha, PD bi sedan çalakvan û siyasetmedarên Kurd binçav û revandine. Bê ku ti guneh û tawanên wan hebin, tenê tometên wan siyasî ne, ew jî ji ber ku ne li gor siyaset û nerînên PD ne. Çalakiyên vî awayî dê roleke aktîv li barê xistinên mirovî yên navdewletî dê bikin û tawanên rejêm û PYD'ê eşkere bikin da ku bibe sedem bo fişareke navdewletî bo tawankirina rejêm û PYD'ê, her wiha bo azadkirina wan girtî û revandiyan.